Ewa li Sûriyeyê rû didetin temenê wê berev 10 saliyê ve diçît. Ji bo hinekan şoreş e, ji bo wan yên li hemberî wan jî êdî ev e şerekê navxweyî ye, lê ji bo desthelatdarên Şamê ew rûbirûbûna terorê ye. Di evê hevkêşeyê de Yekîtiya Ewropa tenê çav li ewî welatê kiriye. Rewşa li wê derê ji bo her du zilhêzên mezin ên evê dinyayê, Rûsya û Amerîka bi cih hiştibû ta ku berî sê salan. Yekîtiya Ewropa biryar da salane konferansek bi navê Konferansê Bruksel ji bo alîkarîkirina paşeroja Sûriyeyê û ya deverê bi taybetî jî ji bo wan welatan yên ku hejmara herî zêde ya koçberên xelkê Sûriyeyê hembêz kirin. Îsal jî li sîhê Xizîranê li ser asta wezîran konferansekê din ji bo paşeroja Sûriyeyê dihête encamdan. Bi tevahî ev konferanse ji bo komvekirina alîkariyên diravî ye li ser her du astan yên qerzan û her wisa jî pêdana komekan ji bo wan welatan yên ku koçberên xelkê Sûriyeyê lê dijîn. Di sala 2019 de nizîkî 7 milyar dolaran ji aliyê van welatên beşdarî kirî ku nizîkî 56 welatan bûyne li gel 11 ajansên ser bi Neteweyên Yekgirtî ve hatine komkirin. Her di sala 2019 de biryar hate dan ku 2.4 milyar dolar ji bo sala 2020 weke soz ji bo alîkarîkirinê bêne pêşkêşkirin. Hejmara herî zêde ya van alîkariyan ji bo Tirkiyeyê bûye ji ber ku hejmara herî zêde ya koçberan li wê derê dijîn 3.6 milyar dolar bûyne. Paşan li asta duwê Lubnan dihêtin, li asta din jî Urdin û li asta çarê jî Iraq bi 722 milyon dolaran alîkarî jê re hatine pêşkêşkirin. Qerzên ku dihêne dan li ser astên welatên Ewropî ne bi taybetî jî Banka Ewropî ya ji bo weberhênan û dubare avakirinê ye. Her wisa Banka Ewropî ya Weberhênanê jî qerzên mezin dayne van welatan. Lê hejmara herî kêm ya van alîkariyan ji bo koçberên li Başûrê Kurdistanê dijîn hatine pêşkêşkirin. Ew alîkarî jî bi piranî di rêya ajansên Neteweyên Yekgirtî yan jî rêkxirawên xêrxwaz yên van welatan e yên ku alîkarî pêşkêş kirîn. Nizîkî 76 ji sedê ji tevahiya van alîkariyan li welatên Ewropî bûne.